چ باهۆز بوو. ئەی مامۆستا جەگەرخوینێ پڕپڕهێژە، ڕاستە خوێند جەگەر دەڕژیە، ji bo na mafê tev Kurdan, ji bo na mafê mirovan, ji bo rizgariya gelan, te hizr û bîr li ser xaka welatî dana. Tu yî hozanvanê Kurdan, hozanvanê dengê Xudayê li tev parçan, hozanvan û torrevan û seyîday û şoreşvan û daxwaza te azadî bû, rizgarî bû, tev aştî bû. Her tu bûyî xemxorê cîna hejaran, şivanê axa welatî, dijminê tev ejdeharan. Ez çi bêjim ey mamostayê cegerxwîn, qêrî li nav cergê min de bilind bû, ewî demê deng û basa vemirandina lêdana dilê te jîrî baskirî, vemirandina agirî di nav şeveka rejdilbiyaniyê, rijana stêreka geşil esmanê xerîbiyê. Çawa ev ro tu bilên zêrîn li ser pênosî xweda xwarê, rinde coyek ji cîhana hozanvana bi reş û şînî xogirê da. Çi biryar bû hoha danan, çi kiryar bû hozî deng da, çi bahoz bû ho dilpicand, çi bahoz bû.